Dem baş, mamosteyê hevara me di branşê fîzîk de amadeyî yek, em îro derbasî beşa yekem wana sêyem bi navê kar û karîn. Berî em derbasî kar û karîn bin hin lêveger hene divê em li ser wa bisekinin ji ber pêwîstiya me bi wa heye di waneya me de. Em ê werin ser grovera sêgoşeyî belkî bar derbas nebûye em ê wek lêveger bidin. Eger me rastek li vir kir cosine û tewareya tîk me li vir kir sine ji bo ku em nas bikin bê her goşeyek sine û cosinê çi ye. Li vir qiraç sifr e, li vir dibe 90 tîk, li vir tê 180, li vir 270 vedigere 360. Aniha nirxê sine û cosine divê em nas bikin. Nirxê sine têta û cosine têta tim di navbera yek û kêmek yek de yî. Li vir jî yek û kêmek yek. Yanî nabe ku ez bêjim cosinê bêjim notî tu ji min zêtirî yekê bidime yan jî mestir ji kêmek yek bidime ya jî biçûktir bidime. Fe nirxê wêna di navbera yek û kêmek yek de yî. Li vir yek e, li vir kêmek yek e û li vir jî yek e û li vir kêmek yek. Aniha Gimşter got kosaynê sifir wê çi be, nirxê wê yek e. Kosaynê 360 wê çi be, yek e. Li vir saynê sifir Gimşter got em daxin ser tewareya sayn wê wer li vir bisekine di xala sifir de fey nirxê wê na sifir be. Saynê notî wê çiqase be wê yek be. Û em karin bi vî awayî berdewam bikin. Aniha hin goşeyên hene bi nav û deng divê em wana deynin, em wana nas bikin bê nirxê wa çiqas e. Saynê sihî û saynê şêstî û saynê notî û saynê sifir. Û li vir jî kosayn sihî û kosaynê şêstî û kosaynê notî û kosaynê sifir. Ev sayn û kosayn bi va goşeyê han re wê duaneya me derbas dibe ji bo wilo em ê bistînin bê nirxê wa çiqas e. Saynê sihî nîv e, saynê şêstî kokdama sisiya belavî di duayê, saynê notî weke me ana li vir got saynê notî çiqas e yek e. Saynê sifir ji xwe saynê sifir ge em daxin ser tewareya sayn wê sifir bide me. Kosaynê sihî vajiyê sayn e. Kosaynê sihî kokdama siya belavî di duayê. Kosaynê şêstî nîv e. Kosaynê notî kosaynê notî ge em daxin ser tewareya kosayn wê were Xala sifir bisekine fe wê sifir be. Û kosaynê sifir ji xwe me got yek. Anha sayn û kosayn wê waneya me de derbas bibe ji ber vê yekê me wek lêveger da. Anha em bên ser vê grafîka han tewareya x û y li cem min e. Li gorî vê grafîkê em dixwazin nas bikin bê daxistina hêzan li ser tewareya x û li ser tewareya y çawa ye. Berî em dest bi hêzê bikin em ê werin ji vir xala sifir em bêjin mirovek ji xala sifir li ser tewareya x tevger kir em bêjin tevahiya tevgera wî na wê li ser x be ji ber vê yekê tevgera wî na li ser y sifir e ji ber tevgera wî giş hat ser x. Anha gev mirovî han li ser y tevger kir Wê tevahiya tevgera wî li ser y be û wê li ser x sifir be. Em bêjin ku bi 100 metrî li ser x meşiya. Fe wê nirxê wê na li ser x 100 be lê li ser y sifir be. Eva ya x e û eva ya y. Ev 100 metr. Aniha ku li ser y tevger kir wê nirxê wî na li ser x vir sifir be wê li ser y 100 be. Aniha gev mirovê ha di navbera her du tewareya tevger kir li cem x û y navbera her du de wê nirxê wî na li ser x hebe û nirxê wî na li ser y hebe. Çawa em nas dikin? Em ê vê xala han daxin ser x em ê nas bikin bê nirxê wî na ji vir heta vir çi qas heye û li ser y em ê nas bikin ji vir heta vir çi qas heye. Aniha vaya me dan û standin bi dûrahiyê kir. Aniha em dixwazin Hêz bê çawa em karin lêkolîn bikin. Aniha em dîsa hatin beriya niha me. Weke mînak mirovik hanî, ew mirovî han dimeşiya li ser X, me got tevahiya tevgera yî li ser X e, fe nirxê wî li ser Y sifir e û dema gi li ser Y tevgerê bike, em ê bê tevahiya tevgera wî li ser Y, nirxê wî li ser X sifir e û me got gi di navbera her du dihare wê nirxê wî na li ser X jî hebe û li ser Y jî hebe. Anha gi bû hêz, em bêjin hêzek li cem me heye li ser tewareya X em bêjin F1 û hêzek din li cem me heye li ser tewareya Y em jê re bêjin F2 û hêzek di navbera her du dir em jê re bêjin F3. Aniha F1 li ser tewareya X tevahiya wê na li ser tewareya X fe nirxê wê na li ser Y sifir e. F du bi tevahî li ser Y fe nirxê wê na li ser X sifir e. F sê di navbera her du de ye wê nirxê wê na li ser X jî hebe wê nirxê wê na li ser Y jî hebe. Ez çawa karim ez ê daxim vê hêzê li vir dawiya wê destpêka wê û li vir jî dawiya vê hêzê û destpêka wê ez ê daxînim li vir li cem me dibe hêz dibe du beş. Ev hêza han em jêr dibêjin F sê Y û ev hêza han em jêr dibêjin F sê X. F sê Y yanî nirxê F sê li ser tewareya Y û F sê X yanî nirxê F sê li ser tewareya X. Anha me çilo karin nirxê F sê Y derxin û F sê X derxin. Em bînin ev goşeya di navbera F sê û rastekê de. Heger me got ev goşeya han sîh e. Sîh pile ye. Ez ê çawa nas bikim ana F sê Y çi ye û F sê X çi ye. Gi min saynê vê goşeya han bir û sayn weke em hemû zanin beramber belavî jen. Beramber belavî jin. Beramberî vê qiracê çi yê? F3Y ye. Belav jen çi yê? F3 ye. Fe ez karim ana werim li vir saynê li cemê saynê sihî ye. Wê bibe F3Y Belavî F sisê Fe ez ê çawa F sisê Y derxînim? Ez ê hevdanî hev bikim her du aliya û ê bibe F sisê Y yeksan F sisê hevdanî saynê sihî. Bala xwe bidê bi alîkariya fokusyona sêgoşeyî ez hatim min nirxê F sisê Y derxist. Ji vê hêza xwar. Aniha ez çawa karim F sisê X derxînim? F sisê X cîranê vê qiraça sîhê fe ez ê kosayn bibim. Û ji ber em hemû zanin ku kosayn yeksanî çi ye? Kosaynê têta yeksan cîran belavî jen. Kosaynê sihî yeksan cîranê vê qiraça han çi yê F3X e, belavî jen çi yê F3 yê weterê. Fana gem her du hevdanî hev bikin, her du aliyê yeksanê hevdanî hev bikin wê bibe F3X yeksan F3 hevdanî kosaynê sihî. Anha F3X û F3Y min nirxê wê na derxist. Bi alîkariya çi? Bi alîkariya fonksiyonê ê sêgoşeyî, bi alîkariya vê qiraça hanê. Anha me derbasî waneya xwe bibin bi navê kar û karîn. Kar çi ye? Dibê dema ku gewdeyek di bin bandora hêza ku li ser hatiye pêkanîn cihê wî gewdeyî bi vê hêzê bê guhertin ez jêr dibêjim kar. Weke mînak gewdeyek li cem me heye, ev gewdeyê han ez jêr bê M, di bin bandoriya hêzekê de eger me got ew hêza han F e, ev gewdeyê han cê wî hat guhertin, Hat vê xalê hat veguhestin fe ez jêr dibêjim kar. Gewde ku di bin bandoriya hêzekê de bê veguhestin ez jêr dibêjim kar. Du mercên kar hene. Ez ne tim jêr dibê kar. Ew her du mercên kar çi ne? Divê destpêkê hêz hebe. Gewde ji ber xwe ve bê veguhestin kar li cem min çênabe. Û hêz gi ti nebe kar li cem çê nabe. Fe her du mercên kar çi ne, hêz divê hebe û divê veguhestin hebe. Û li gorî vê hevkêşeya han, li vê fonksiyona han ez kar ez nîşan dikim. Kar W yeksan F hevdanî D. Lê li cem me hene ev tîrêjê han em ê nas bikin bê çi wateyê didin. Çima me li ser kar tîrêj danî û li ser F tîrêj danî lê ser veguhestinê min tîrêj danenî. Aniha li vir Dema gez dibê ev gewdeyê han hat veguhestin, pirsa ku bê kirin bi kîja alî hat veguhestin, bi aliyê rastê yan jî çepê yan jî çû jor ya daket binî. Fe êf divê aliyê wê diyar bibe. Divê ez nas bikim êf ez vî alî lê diyar dikim ya vî alî. Ji bo ji ber vê yekê ez tîrêjê li ser datînim. Aniha dî veguhestin ez karim tîrêjê li ser daneynim, ji ber veguhestinê ew jî girêdayî bi aliyê. Hêzê, FF, tîrêj, divê ez aliyê hêzê diyar bikim ji bo ez nas bikim kar bibînim. Anha dema ku hilînerê hêzê F goşeyeke têta bi aliyê veguhestinê re çêke, ev têkilî derdikeve. Hêza F ne rast be, goşeyeke bi veguhestinê re çêke, ew goşeya han em jêr bê têta. Wey zagona min î kar bibe çi? Kar dema ku rast bû, min jêr digo kar yeksan êf hevdanî dî. Kar li vir li cem me, êf li cem me Newton e, dî li cem me mitr e û Newton fî mitr li cem me kar çi ye? Me navê na W watt. Yan jî em nîşan dikim bi W. Li vir kar li cem bû çi? Bû W yeksan F D kosaynê têta. Çima min kosayn bi kar anî? Ji ber ku ez dixwazim nirxê vê hêzê li ser X bibînim, li ser aliyê veguhestinê bibînim. Ez naxwazim nirxê wê na li ser Y. Evaya mana berî niha me di vegerê stand me got hêza xwar dibe du beş, hêza li ser y û hêza li ser x. Lê a got veguhestinê mir çê dike, aliyê veguhestinê diyar e, fx e. Ev veguhestinê mir çê dike, ev hêza han veguhestinê mir çê dike. Ev fx û fx gez daxistina wê li ser tewareya x wê çi bide mizagon, wê bibe f yeksan, f hevdanî dî, hevdanî kosaynê. Tê te ev qiraç dibe sîh be, dibe 45 be, dibe 60 be, çi qiraçê be em ê derbasî kosayn bikin û em ê li gorî wêna çi pêkanîn em karin çareser bikin. Aniha cureyên kar. Ez çawa nas dikim kar pozîtîv be yan jî nîgetîv be yan jî kar yeksanî sifir be. Dema ku qiraça me yeksanî sifir be yan jî sifir mestir be di navbera sifir û notî de be kar wê demê pozîtîv e. Ez dibê navbera sifir û notî çawa tê wateya ku ev qiraça han qiraça di navbera hêz û veguhestinê de sifir be yan jî ji notî biçûktir be. Kar wê demê li cem min pozîtîv derdikeve û dikare bêje dema ku aliyê hêzê bi aliyê veguhestinê re be. Kar dibe nîgetîv dema ku aliyê hêzê dijberî aliyê veguhestinê be fez kar dibe nîgetîv. Xwesteka me ku veguhestin bi vî aliyî be lê hêz bi vî alî ser bandorê dike wê vedikişîn paş de fe kar li vir cem min nîgetîv derdikeve. Ew jî qiraj ji notî mestir e lê 180 piçûktir yan jî yeksanî 180 ye. Kar kengî dibi sifir dema ku qiraç li cemê dibi not. Li vir aliyê veguhestinê wilo ye. Eger hêz wilo bandor li ser kir tu veguhestinê pêr çê nake. Wê wêna dewsîn bike wî gewdeyê han bidewisîne. Fe dema ku qiraç tê te li cem not be fe kar li vir çi derdikeve? Li vir kar yeksanî sifr e. Aniha me bên li ser karî. Dibê qasiyek fîzîkî ye ku bi kar û demê ve girêdayî ye. Ew jî nirxê karê qediyayî di mena demekê de ye. Karîn li cem me bi me bi tîpa pî ez nîşan dikim, yeksanî çi kar belavî demê. Kar jî mena wê na jûle lê biborînin di destpêkê de min danîbû wat mena kar jûle mena karîn wat e. Jûl belavî demê ês yeksan çi didime wat didime. Aniha zagona yê bû çi? Zagona karîn P yeksan W belavî T, W kar me navê jûl e, T deme me navê çirkeyê yan jî sêkan de, F me na. Karîn li cem e derdikeve watt yan jî ez karim bi tîpa W nîşan bikim. Û vî awayî em digihên dawiya wana xwe û zor spas.